Navê te Kurdî be Sulav li vê derê Sulav şelale ne? Şelale navê te bi Kurdî şelale ye. Belkî esil jî Kurd be kes belî nake. Yani ne xerîb e ji ber ku Sulav navekî Kurdî ye bi Erebî mana Sulav heye tune. Bi manî kesên Erebî baş zanin vê derê hene mamosteyên Erebî. Sulav mana wê bi Erebî heye. Fermo. Tune. Her el muxtar suhah jî bigere û muxtar suhah jî bigere Sulav tê de nabînî. Îhtîmaleke mezin e Kurda Şamê ve Sulav Fewaxircî. Ne dûr e. Ji ber ku Fewaxircî jî Fewaxircî jî weke ku ne Erebî be. Türkmen vir hene Türkmen? Türkmen hene Türkmen? Fewaxircî jî weke ku gotinek Tirkî Tirkmenî be. Fewaxircî, cî. Cî gotinek Tirkî ye. Yê ku fewaxiran çê dike. جمع فاخر. لا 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 مو جمع فاخر. الجي هي نسبة. لا جي هي نسبة. الياء. Aha binêre. تماما. Me tiştekî baş me tiştekî baş li vir kir. Îhtîmaleke mîkseke Kurdî Tirkî be. Sulav Fewaxircî. Ne dûr e. Baş e gelekî heneka dikim misxere heneka dikim yanî herhal yanî kî be jî Sulav Fewaxircî hunermendeke Sûriya nav naskiriye lê tu çûyî vegereyê Şamê navê xwe bipirse navê te Erebî dernakeve ekîd Kurd e. Kerem ke. تمام. Fermo. أول شيء بتشكر كل الناس اللي يعني سألت وحكت. بالنسبة لاسمي أنا من امبارح عرفت إنه هو بالكردي اسمه شلال، معناه شلال، وبالعربي بالعربي هو القطفة الأولى من الخمر، ما سال من عصير العنب قبل أن يعصر، يعني أول قطفة من الخمر هي بتكون الأطيب شيء، هيك بيقولوا. ف لا بكل الأحوال أنا أكيد بتشرف انتمي لكم.